Ew êvar bû, ezman ji xwe şerm kir. Çîrok di nêvî de ma û çiya bi ser rojava de ponijî û Qamişlo rahiştibû birînê xwe û li felekê dinerî û got, Xwezî sike birikba ma, ji bo bi çûna te neêşiyaba ma apê Ûsif. Ez nedikarim zeman bi şûn de vegerînim ku ez vê êvarê ji nava êvara rakim. Nedikarim bi te re werim. Tenê tu ne şehîdê îro ye. Sûnda ku neviyê te xwaribûn di wê mihraba tu tê de Nûridîn û Îsa bûn, Serbend û Rîhan bûn. Kêm wekî te bûbûn ap. Kêm wekî te bûbûn ap û birazî di rêka apa de feda bûn. Her dem di tengaya gelan azadxwaz mafperwer in. Gelên cîhan pêşde dibin tiştên nepak ew diguherin. Her dem di tengaya gelan azadxwaz mafperwer in.